me endamê me ji Bakurê Kurdistanê hatî vêdê jiyan dikin, bin zehmetiyek mazin de bin zixta, gefan, her wiha roj bi roj zêde bû. On zanîn pêşaniha pêş-şeş hevalê me ji aliyê asayîşê de hatin girtin, hatin sicînkirin. Zêdetirî di manga hinek şu heta niha ji hêja li sicnê de têne girtin. Yani me tim xwestem bi diyalog birû bigotin û têkiliyên ê dîplomasî de û eleqê li gel Partî Demokratîk Kurdistan û gel Rêveberiya Herêmê Kurdistan va tiştan çareser bikin. Bez mixabin kî heta roja îro çareserî ji van endamê me ên cezayê sicnê li wana hatin girtin û hatine vê derê gel ailê xwe malbatê xwe li vê derê jiyan dikin. Li bin zixtik mezin de li vê derê jiyan dikin. Li zaxo li dihokê dest pê kirin. Her wiha derveyê sînûr kirin gelek endamên me. û me tim xwestem biriya diyalogê van çareser bikin. Feqet îro li bajarê Hewlêrê jî demek dirêje hemberî van endamê me asayîş herû gazî dike gev xwarin destanê ser îqamê wa derxistinê ji derveyê sînûr yani belkî wek partiyekî Kurd li Herêmê Kurdistanê çişaxê em qalê derveyê sînûr dikin em şerm dikin. Ya bangê me jî ji Rêveberiya Herêmê Kurdistanê bi mantiqek vî rengî nîzik nebe. Derveyê sînûr ku derê? Derveyê Seyterê Hewlêrê ê sînûrê Süleymanî. Yani viya xemgîniyek mezin e. Ji ber ku nava du bajara de wek sînûr wek di Rêveberî viya wek HDP em pê değişin. Hem hêvî dikin van tişta dawî lêbêne û hem em wek HDP van tiştan kesînlik de qebûl nakin. Yani ji bo bercevendiyê gelê Kurd bu parastinê Herêmê Kurdistan ji bo yekîtiya netewiya gelê Kurd li alê me de çi pêwîstî be em ê vê bikin. û em ê gazinê me jî hebin bêguman Rêveberiya hikûmetê û hemû partiyên siyasî em ê gazinê xwe bikin. Bez erkê netewî niştimanî de çi pêwîstî be em ê qebat û tevkuşiniyê bide berdewam kirin.